Zanîn ev demeke wisan nexweşiyekî korona vîrus derketiye. So bandora xwe li wargehê jî kiriye. Taybet vi demê dawî de kesên me yên ji derve dixebitîn wek Silêmanî, Kerkûk, bajarên Iraqê dixebitîn dema dawî de hatine û li vi derê hatine qerantîne kirin. Cihê qerantîne yanî ji bo ku derfetê me nînin wek dibistan me vekiribûn. Ji bo wê ev gera duyemîn ya tehqîmkirina îlacê dije vîrusa korona ev gera duyemîn e ji aliyê tîma agir agirtemirandinê ya bergiriya şaristaniya Mexmûra Jêr. Cara duyemîn e em derman dikîn wan karantînane. Ji bo wê ev kare wê berdewam bitin yani demê pêşiya me de jî wê berdewam bitin. Ji bo ku kesên ku niha di karantîna de bên parastin yan jî derdora wan paqij bê digirtin pêwîstî bi dermankirin û tehqîmkirinê heye. Em jî wek şaredariya wargehê erkê dikeve ser milê me, berpirsyartiyekê dikeve ser milê me. Em hewl didîn pêk bênîn, em hewl didîn xwe ji vê nexweşiyê biparêzîn. Û demê pêşî de jî înşela wê hewldanên yanî alîkariya dîsa eynin di tîma bergiriya şaristanî ya Mexmûra Jêr belkî dîsa dermankirinê çêbibe. Ji bo wê wek şaredarî tiştê dikeve ser milê me em pêk tênîn. Tiştekî dîş heye niha li vir yanî nêzîkî 300 280 kesan karantînê de ne. Ji bo wê derfetên me wek şaredarî kêm in. Em bangawaziya me ji bo ji bo derve ji bo hem hikûmeta Iraqê hem hikûmeta herêmê hem neteweyên yekbî heye yanî bi erka xwe rabin karekî însanî ye ne ev erkeke ser milê wan em karekî însanî ye ji nûge cîhan hemû herekî bi xwe mijûl e û wek wargeh jî em jî gorî derfet û îmkanê xwe karê xwe rêve dibîn. Em penaberîn 26 salan li vir jiyan dikîn. Ew ê kiya ma penabertî heye li vir. Ji bo wê li gorî derfetan wek şaredarî em jî xwe didîn jiyankirin û li gorî derfetê xwe parastina xwe dikîn li beramberî vê koronayê. Navê me Samî Alkurt ji endamê Belediya Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî me. Îro me dest bi gera duyemîn dest darmankirina dibistanên hatîn karantînkirin yên wargehê me dest pê kir. Destpêkê me ji cihê konferansê dest pê kir û piştre dibistana Doktor Nêrdirsî me dest pê kir. Piştî jî cihê ku taybet xwarin ji bo kesên ku di karantînê dimînin me wê derê jî derman kir. Niha em gihiştine ber dibistana navîn. Me dermankirina wê jî dest pê kir bi alîkariya Belediya Mexmûra Jêr beşê agirkujerine ve û ser bi nehiyaya Nînawe ve dest pê kiriye. Em berdewam dibîn di dermankirina cihê karantînê de em ê niha biçin dibistana Salih Kendal. استمرارا لحملة وقاية من فيروس كورونا قمنا بتطهير مخيم اللاجئين للمرة الثانية وبإشراف مديرية دفاع مدني نينوى بتطهير مخيم اللاجئين للمرة الثانية، وقمنا اليوم بتطهير أكثر من 5 مدارس، وسنقوم بتطهير بقية الأحياء السكنية في قضاء مخمور، بقية الأحياء السكنية كافة.